Yanî serok ji bo min, ji bo şexsê min ez di dinyayê de wî dibînim. Ji min re bav e, ji min re dê ye, ji min re bira ye, ji min re xwedî ye û ez wîna dixwazim berî mirinkê, berî mirinkê ku ez bimirim, ez dixwazim vî serokî bibînim, azad bikim. Em bi ked û te'ba xwe em vî serokî azad bikin. Serok ji min re dinyayê. Ez dixwazim vê bêjim. Serokatî ji bo min hebûn e. Yanî hebûna xwe ez dibînim hebûna min, rihê min, jiyana min bê serok, hinga min serok nas nekirî jiyanekî bêwate bû. Min jiyanekî beyhude derbas dikir. Yanî wekî min serok nas kir wekî ku wekî nû ez dayika xwe re bû. Wekî mîladekî nû bû ji min re jî mîladekî nû. Yanî çawa Rêber Apo ji Kurda re mîladekî nû bû, ji min re kesayet Rêberê Rêber Apo mîladekî nû bû. Seroketî ji gelê Kurd re, ji civaka Kurd re şans bû. Çawa ku her kesî re digot pêxemberê me û nizam çikî ew jî ê me bû. Seroketî ji bo min nasname ye, ji bo min pêxember e, ji bo min hemû tişt e. Serokatî ji bo min her tişt e. Ji bo min îrade ye, ji bo min felsefe ye, ji bo min can e, ji bo min xwîn e, ji bo min her tişt e. Serokatî di dilê min diçandiye, di mejiyê me diçandiye. Serokatî di dilê min û di mejiyê min de ye. Heya ez bimirim ez ê van serokê xwe bim. Heya ez bimirim ez ê bêm ax serokê. Heta ez bimirim hêviya min di serokê me heye, wê serok vî miletî bi ser xî. Dîtin, dîtina bi çavên xwe ne mîna qalkirin û her bihîstinekê ye. Dîtina wî jî ji wan xwedî çavên bi şens re, bo deryayek ji girêdana bi jiyanê re, bo hêvî û hêzeke ku hilnaweşe. Dîtina rêberê wan di dilê wan de bû şimayeke ku tu carî venamire, heta di nava xewnên şevan de jî venamire û her diçirise. Her dîtineke yekem hestekî cuda di mirovan de ava nake, lê dîtina eşqê çavan geş dike, laş dilerizîne û dilê mirovan mîna dilê çivîkan dide lêdan. Lê ziman di veguhestina vî hestî de pûç û lal dike. Ji xwe di serî de em Rêber Apo silav dikin, silavê germ ji bajarê Qamişlo rê dikin hepsa Îmralê em dibêjin bera te azad be. Dema ku min Rêber Apo dî min li Zahîra ew dî. Ez dibêjim belkî sala notî bû. Sala notî bû. Ez û çend hevalê xwe em çûn ba. Em nih xwestin hevalek qîz ji Efrînê bû ku ez ê mizgînîkê bidim te. Ê min min bi sûretkî di fêm kir. Dema ku wele tê here ba Rêber Apo ez wilo mam cemidî mam. Ez sekinî mam min got ana tu bi ra dibêjî. Gotî mizgîniya min çi bidim? Min got hema te çi bixwazî ez ê bidim te. Elmuhim got sibe na di sibe tê haziriya xwe bike û em ê we bişînin Şamê. Ya hûn ê li Libnanê hevdû bibînin ya li Şamê. Me hevdû li Zahîra dî. Em çûn em bi trênê çûn heval hatin pêşiya me em birin mala Rêber Apo. Em hinkî rûniştin em û şixulê şeş heft jina bûn û şeş heft mêr bi me re bûn. Mêr li odakê rûniştin, em jî li odakê rûniştin. Hevalkî me yî mêr hat got hûn ne birçî ne, em ê taştê çêkin. Em derbasî midbexê bûn, me xwest em haziriyê bikin, me nerî ceres lê ket. Di ceres hebûn, yekî sirrî bû û yekî di bû. Hevalê xort hat ji min got ca Delîl got xwarinê bisekinî. Min got xêr got le Rêber Apo hat. Her cê xwe oda xwe rûnê. Em çûn ez derbasî nav hevalê jin bûm em rûniştin. Got ka we xwarin çilo kir? Min got wele vat bê Rêber Apo hat. Got rastî dibêji? Min got wele. Dema derbas bû derbasî cem hevalê mêr bû. Şixulê saetekê bi war muqabele kirin, nîqaş derket bi war re, silav li hevdû kirin. Piştî wêna derbasî cem me bû. Wextê derbasî cem me bû em tev rabûn ser xwe. Em di hizûra wî de rabûn ser xwe, destê xwe yeko yeko da me, wilo heyecanê em girtin. Heyecanekê em girtin hin ji fediya û hin wilo me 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 digot ma gelo Serok Apo yê ya wek xewnekê mer çêbûye. Êm ez bi xwe wilo yanî ez hinkî mam cemidî wilo wek bê xwîn li min tefiya. Min digot qey yan ya Rêber Apo yê yan xewnik min dîtiye. Ê wextê got me hevdû dî Ê em rûniştin bi hevdû re û ştexilî dîroka tarîx û dîrok vegeran me jî baş guhdar kir. Serok Apo got, got teyrik bi baskekî nikare bifirin. Got min jî bara xwe da dinyayê mêr tenê vê şoreşê nikarin bigihînin serî. Ilim ez jinê li kêleka wan a deynim. Dema got min jin jî li kêleka mêr danî şoreşê ji heme aliya de û bi her du aliya dest pê kir û karê xwe meşandin û wê karê xwe baş bimeşînin ji ber wilo em ê herin azadiyê û em ê herin xelasiyê. Salê 87 de ez derbasî gel serokatiyê bûm. Ez bê nasname bûm. Vê derê de dewleta Sûrî jî wê demê di Libnanê de bû. Li Mesna ez girtim. Mesna de ez girtim wekî çend saetekê ez hiştim ser weka bêjê îfadê min çawa bi çi rengî. Vê dirê de gotin tê herê ku na cewaze te re ye, na tiştek te re nîna, na nasname te heye, çikî te hewiyet te nîne, tê herê ku derê. Qereçqedek min re bû, ecnebî bû, yanî bê nasname bû. Min got ez hatime hal û meseletê min ev in, ez dixwazim min herin cem Partiya Karkerê Kurdistanê, PKK, Hizbul Ummal Kurdistanî. Got ma endamekî wê? Min got erê. Rabû ser xwe ez gotin em lêborînê xwe dixwazin me disekinandî hinekî. Werhasil êdî ez rabû ser xwe çûme Nahda wê de hinek heval hebûn Nahda bûn. Dema serokatî hat û silav kir bi rastî ez dibêjim yanî hestekî cuda min re çêbû. Yanî min ew xeyalê min ew tiştê xwestekê ku min tiştê ku ez pê hatî ez gihamê de. Ema te dî ti axaftin navberê me de çê nebû wê êvarê. Sibehê saet dehê rojê de hat Em dora pêncehekî hebûn, li erdê rûniştin, bi rêzê rûniştin. Serokatî jî dikêkêk hebû, yanî kevir çêkiribûn, tijî ax kiribûn, hat serê wê dikê de. Serokatî axivî, şixulê sê saetan axivî. Axaftinê serokatiyê jî destpêkê de li ser hatçûnê me wê derê, Vê dirê bandor hinekî zêde kir, bandora serokatiyê ku hatî kirin li me di axaftinê wî de, got hûn we sînor qetandine, hûn hatine we qista min kiriye û hûn hatine ez dizanim ku ji bo xwestekê we û ji bo azadiyê hatine, hûn ji bo xatirê li welat bê welat in, hûn hatine ji bo Welatekî, ji bo ew Kurdistanekî, hûn ji bo wê nehatine we qista min kiriye. Yekî dîtirê tiştekî dîtirê gel min nîne. Yanî heta mînak anî yekî zarokek wextê ku tê mirov bavekî werê gel min ho min ho tiştekî didiyê, şekirekî didiyê, tiştekî didiyê de. Ema ya min tiştekî wisa min re nîne. Çi heye tiştê ku heyî Li cem min azadiya we li gel min e, hebûna we li gel min e, nasnama we li gel min e. Yanî jiyanekî azad, we qista jiyanekî azad kiriye, jiyana azad jî li gel li gel min e. Vê dirê de Rêber Apo, Serok Apo li ser vêna hinekî hatinê ku qista wî na hatî, kesê ku qista wî na kirî ser vêna hinekî axivî. A dîtirê. Kete hundir wê meseleyê Kurdistanî de yanî rastî Serok Apo ez vê bêjim kesekî heta tu bêjî di aliyê kûrayiya wî ya dîrokê pir hebû zêda vê dirê de belkî me digot me me hinek dîrok nas kiriye me em jî tiştna zanin ema li hamberî serokatiyê û heybetê serokatiyê bandorê serokatiyê û axaftinê serokatiyê bi rastî mero xwe didît ne mero tiştekî nizanê ebeden tiştekî mero jê nizanê. Rêber Apo ê li ser vî asasê hinê destpêkê de ez dikarim bêjim bi vî rengê hinê hestê wî, bandora wî, hêza wî ya ku mero bikişênê xwe xwe ve girê bidê vê dirê de ez ji rewşekî ketim rewşekî dîtirê de wekî ku ew dîrokê me yê berê wê derbas bûyî wekî ku ez nûkanê ji Ji dayikê bibim, wekî nûkanê ez Xwedê bidim, wek ez tiştekî xwe yê herî bi qîmet û bi rûmet ez bibînim, min ew dî, ew armancê ku min li pêşa xwe danî ez gihamê de. Demê ez çûm cem serokatî di 97 de bû, 27 meha mijdarê bû, sersala partiyê bû. Hê hevala hat ji mir got, got navê te rabûyî cem serokatî divê tu xwe hazir bike tu her cem serokatî. Min got temam. Ez jî dixwazim ez herim serokê xwe bînim. Mûranê min bilind bûn, bû sed sedîd. Û hema min dixwest ez serokê xwe bibînim. Em ê biçiyanaya Libnanê wê çaxê me nedît. Serokatî daketibû hatibû sahil. Me wê çaxê wî nedît. Cara didwa me hevdû dît li Şamê bû kadimiya wan li Şeb'a bû li Şamê bû. Li nêzîkî baregehê eskerê Sûrî bû. Li wê derê em derbas bûn, parastina me jî wê çaxê hikûmet Abdullah Sedwan bûn, wê çaxê parastin jî hebû. Em derbas bûn, me sersala xwe li cem serokatî kir. Ev sê roja li wê derê man, piştre civînek heva got bera hevalê jin tenê bimînin. Em ê ji wan re serokatî got ji wan biştaxin. Serokatî em rûniştin hevalê jin bûn. Îca wê çaxê girêla jî hinek daketibûn hatibûn perwerdê cem serokatî, birîndar hebûn. Keçika min jî wê çaxê ya mezin li çiyê bû min got belkî ew jî daketibû daneketibû min nedît. Em çûn li wir ji mer civîn çêkir. Ji mer civîn çêkir got bine hevalê jin. Xwe rêxistin bikin, li ser xwe bisekinin, zarokê xwe ser terbiya welatparêziyê ava bikin, navê çi ye belkî dinyayê merhele bi ser mero tê, merheleyê giran tên, merheleyê birçîbûnê tên. Serokatî pir ji me şitaxilî. Got wê çaxê gerek hûn tedbîrê xwe bigirin. Him ji bo zarokê xwe yê şorişger, him ji bo welatê xwe, him ji bo malbatê xwe ne tenê hûn herin di qalikê xwe de bimînin, derdora xwe ava bikin, komîna ji xwe re çêkin, xindeqa ji xwe re çêkin, hesabê xwe hemû tiştî bikin. Wê çaxê serokatî wilo ji me re şitaxilî. Me got temam serokê min. Em hatin got bine malê nebêrin em malê dostayê û malê ne malê dostan in. Hem derbasî hemû mala bin. Hemû mala ziyaret bikin. Hemû mala tev li xwe bikin. Yanî rêxistinkirin ne ne meselen dibû kurd û hene malbatê xeyrî kurda jî henin malbatê welatparêz in ew jî bi axê xwe girêdayî ne bi serokatî wê çaxê ew civîn gelekî xweş mer çêkir. Kevin jî me bi gelek partî re dida û Me gelek serokê partiyan nas dikirin. Dayîn standinê me hebû. Belkî emrê me pir ne mezin bû wê çaxê. Lê hema dayîn standinê me hebû. Lê rastî em di lêgerînekê de bûn. Çawa em ê riya rast bîbinin? Em ê li kê derkê bîbinin? Yanî hebûn, ez nabêm tune bûn. Mesela Partiya Demokrat hebû, Îtihad hebû, nizam çi hebû, gelek partî hebûn. Lê hema carne em navberî xwe û nefsê xwe de difikiriyan. Me nikan bigihînin riya ke rast. Me nikan bigihînin riya dorxe, riya kî ku tu kanibî vî miletî xelas kî ji bindestî, ji komkujî, ji qetil'aman. Ji ber gelê Kurd ji kevin de gelek car di bin qetil'am û komkujiyan re derbas bû. Gelek car. Sewrê me şikestin, şoreşê me şikestin wek Şêx Seîd, wek Qadî Mihemed û gelek wek wê. Salê 89 min got ez herim Libnanê. Bêrî tê ka ez binim çi, tenê ew jî derbas bû, derbas nebû, li kê derkê, ne li kê derkê. Sersala fekê bû. Em çûn dîna min dî serok û deh hevalan hema di kêlekê me re derketin. Bi çav me ketin dageriyan. Ez ew bûm. Ez cihê xwe de sekiniyam yanî acem hewa ne hewa rast e ne rast e. Cara yekemîn ez ke bîbînim. Em rabûn ser xwe, em rûniştî bûn, em rabûn ser xwe ez apê Şewket. Dest da apê Şewket. Ez hemêz kirim serok. Lê ez ew bûm. Ez wek yanî hêjanekê girt ser min. Pirs kir, got ev kî ye? Ji ku re hatî? Got birê Fethî ye. Birê Hemd Elî. Navê wî Herekî Hemd Elî bû. Got birê Hemd Elî ye. Got ji te hatî vê derkê him ziyareta me û him pirs kê. Dîsa êng de degeriya dest da min, êng de merhebe kir. Got gerez tu wek wî jê hatî bî. Tu xeta wî bişopînî. Ez sekiniyam. Apê Şewket got çi, çi difikirî? Min got nizam, ecem ez di xiyalan de me, di xewnan de me. Lê rastî ye. Got na na rastî ye. Got em ê hîn pir bibîne. Xeman mekişîn. Man val vê derke ye. Tê bibînî, careke dî jî tê bibînî. Muhim rastî wê çaxê taban belkî ez şaş bim rast bim min ke şexsen min wek Kurd wek Kurdistanî min Kurdistan min di şexsiyeta wî de dî. Yanî min pir ew dît. Min got tiştê hanî ku em lê digeriyan gelê Kurd bi salan e lê digeriya hîro me dît. Çima me dît? Yanî însanekî wek wî xwendevan ji welatekî koçberî welatekî bibe û were di wê zehmetiyê de jiyan bike û bixwaze wî miletî şiyar bike, ew ya di wê çaxê hîvê dê te, bawerî dê te ku tu zanî vê faydakê li vê civakê li vî gelî bikî. Û bi wî rengî min dît. Xwestin wê vîn û evîna wan ya bêsînor bicemidînin û di nava hinavên wan de bişewitînin. Ji nava hembêza wan bi xayintî û neyartiyeke ku nehatiye dîtin û bihîstin, revandin. Xwîna di nava laşê gelekî de diherikî. Mîna ava çemekî di dorpêça bendavekê de sekinî. Hêvî û eşqa wan nedihişt ku wê dûrketinê bawer bikin. Her kes li kesekî digeriya ku jê re bêje na ne rast e. Lê ew kesên ku van gotinan bibêjin peyda nedibûn. Şeveqa ku xebira nexêrê tê de bihîstin, li ser wan bû tarîtirîn şeva ku derbas nabe. Bekoyên eşqa rêber û gelekî ji bo ku wî gelî bi saxî bikujin, hewcedarî bi tiştek din nedîtin. Lê mîna ku her reheke darê xwe bi koka dara xwe ve girêde, her zarokekî ku pêsîra dayika xwe bernede û her karxezaleke ku ji tirsa windabûn û ketina ji zinaran ji şopa dayika xwe qut nebe, gelê Kurd û dildarên azadiyê xwe bi hêviya dîtineke din a bi rêberê xwe ve girêdan. Niha rastî ew roj merî naxwaze wîne bîrê xwe. Ti dervan ne bes rojekî reş bû. Ez bawer nakim dîrokê Kurdan de rojekî wer çêbû. Taban kîjan Kurd? Kurdê welatparêz. Kurdê hane ji bo qedî û miletê xwe difikiriyan. Kurdê hane rast. Kurdê ku heqîqeta û şexsiya xwe nas kirî. Ji bo we Kurdan ne bes rokî reş bû. Rokî tarî bû, rokî reş bû. Roj wê xerabtir tune bû. Êvar bû, ez di xew de bûm. Sibê saet çar, 4:30 min dît telefonê me lê ket. Ne telefonê destan bû, telefonê erdî. Wê çaxê telefonê me Kobanê erdî hebû. Min dît telefon rê ket, ez rabûm saet telefonê sibê saet çar, pênc me re tirsînê. Ez derketim min dî hevalekî navê xwe Ferhat wê çaxê cem me kar dikir. Min dî got tu li ku yî? Min got li mal im. Got tu telefon dikî? Te tiştek bihîştî? Min got na. Got te televîzyon venekirî? Min got na wala ez xew dam. Got serok hatî girtin. Ka televîzyonê veke. Rastî ez bêm me gelek êş dîtin ji wê çixê û heta rojê hîro. Lê hema wek wê rojê tune bû. Ne li ser me tenê. Heta ne li ser gelê Kurd tenê. Ez kanim bêm ribek ji gelê Libnanê jî, gelê Bêrûtê jî û xeyrî wî jî. Gelek kes. Min televîzyon vekir, hemû zarok malbat rabûn. Her kes yanî negotin, tu nikanî bêjî wê wesfê bidî. Min dîsa telefon lê ket got ka were em çûn. Em çûn rûniştin li mala Bozanê Heşikrî wê çaxê malekî me yî nêzîkî bajêr bû. Yanî bajar qapat bû. Kes venebû. Bajar kes venekir. Û milet hema dest meşan kir. Her kes şarê xwe û malbatê xwe de rabû. Girî û dengkirin û riya reş û roja reş û paçê reş û hemû kesî. Teqrîben saet bû neh, bû deh. Em derketin. Me got em karekî bikin, em çi bikin? Me got em dest îdrabê bikin. Roja birçîbûnê. Lê dîsa jî ez yek şexs hêvî û bawerî min bi seroketiyê hê, bi şehîdê me hê. Em em serkevin. Em çiqas di zor û zehmetiyan kevin, em çiqas bikevin û rabin, em ê gavan bavêjin. Bira civak, milet tu derman hêviyê xwe qut neke. Madem em li pê fikra seroketî ne, li pê îdeolojiya wî ne, li pê doz û sozê şehîdê xwe ne, em ê tu derman gavê şinda navêjin, em ê bi ser kevin. Helbet rojê teng ser me re derbas bûne. Gelek roj ser me de hatine û me gelek tişt wan de jî kirine. Lê bawerî û hîvê me bi serok e. Bawerî û hîvê me bi şehîdê me ye. Bi nirxê wan e. Çiqas em bikevin jî, çiqas em zor û zehmetî bibînin, em çiqas tengasî bibînin, heger em li pê xeta seroketî û li pê fikra wî em bimeşin, em ê bi ser kevin. Sûrî hedidanin, serokatî got ez nikarim welatê xelkê bi xwe re xera bikim, ez ê derkevim. Serokatî derket şole salekê li van derdorê dewleta hemiya geriya kesî pî neda ber serokatî. Çima destê dewletê navnetewî tê de bû, kesî nikarîbû serokatî bihewanda cem xwe. Bi gola ev serokatî şexsek bû, hemiş felsefa serokatî tirsiyan, ji projeyê serokatî tirsiyan, ji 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 rêxistina serokatî tirsiya, ji her tiştê serokatî tirsiya. Got demê ku serokatî hat girtin sûretî teyarên midî derxistin, wextê ku daxistin çavê serokatî girêdayî bû. Min got wê çaxê dilê min hat li vir sekinî. Min got serok bû serokatî jî çû. Serok li ber xwe da. Li ber xwe da piçekî nefes vî miletî kişand. Bes hema çi milet çawa bibû? Yanî ne got bê îrade bû. Nema zanîbûn wê çi bikin ji bo serokatî. Tevlî min em e ku kam çi bikin ji bo serokatî. Muhim hediî cew hêdî hêdî hediî hediî me li ber xwe da. Me li ber xwe da me got. Tiştê me yî ku herî hebe însan divê li ber xwe bide, bêdeng nemîne. Yanî ez dû serokêtê xwe venagerim sozê min pêr dan heta dawî nuqta xwîna xwe yî dawî ez ê li dû serokê xwe bim, dû xwîna şehîdê xwe bim bi axa xwe girêdayî bim. Ez dû vê felsefa serokatî venagerim. Ez li Qamişlo bûm li devê deriyê hewşê min paqij dikir. Min devê deriyê hewşa xwe paqij dikir, zilamik di ber min re derbas bû. Şûî bû. Ban min kir. Seyare tût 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 min lê nenerî, min got seyare şerî û derbas dibe. Ban min kir. Wiha ca delîl. Ez fitirîm got xêr e. Got teyara serokê we li ku ma? Wextê wilo got ez mam sekinî. Min got tu çi diştexile? Welaw mane serok hatî girtin. Min yeqîn nekir nekir kar ji xwe re. Em wilo man di wê heyecanê de li me bû êvar û erêyî nay erêyî nay. Serê sibehê zû wilo hîn ro derneketibû. Hevalkî me hebû mûyî me bi hev re kar dikir. Jêr digot Ehmed Fetah. Hat li deriyê me hewşê xist. Deriyê hewşê xist teq req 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 wilo bi xurtayî gurm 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 mero zanîbû tiştik heye. Ez bi xarka derketim min çû derî vekir min dî me'dê wî ne li ser hevdû ye. Min got xêr hevalê Ehmed? Got ma çi xêr ca delîl? Got mala me xera bû. Min got xêr çi heye? Got wela serok hat girtin. Wextê got serok hat girtin em yanî me nema zanîbû em ê çi bikin. Ê min min xwe bi derî girt. Min xwe bi deriyê hewşiyê girt. Ez kirî ketiba maya. Û bi ra hatibe girtin Min got ma em ê berê xwe bi ku din û wê bersiva me çi be? Yanî em ziwa bûn, em ziwa bûn. Sidme li me ket. Sidmak li me ket, sidmak tarîxî bû û sidmak dîrokî bû û rojik reş bû. Rojik reş bi ser me dihat, ew rojaya her û bes li me vegere. Ê îca nema, ne xewa me dihat, û me nema karîbû ne gepi xwarin li mala xwe çêkira bixwara. Em mabûn di heyecanê de. Em ê berê xwe bidin ku û em ê çi bikin û em çi nakin. Elmuhim em ketin rojiyê. Em ketin rojiyê. Bi roja em di rojiyê diman. Her carê hewşik me didî, hewşik mezin û bi hezara milet dihat. Em di rojiya tê de bûn ji bo Rêber Apo. Û çavê me jî li televîzyona bû. Televîzyon jî siwar kiribûn ew jî yanî mubaşer em li ber televîzyona jî bûn. Me xwarin nedixwar. Ava şekir bû. Ji xeynî ava şekir û çixara pê ve tune bû. Û hinek diketin, hinek jin diketin dilê wa dê şiya, hinek mêr diketin dilê wa dê şiya. Hinek qîz diketin dilê wa yê şiya, hinek xor diketin dilê wa dê şiya. Qehrê ew digirtin. Bi vî rengî me xwe winda dikir. Yanî me xwe winda dikin. Serokekî wilo ezîm, serokekî wilo jêhatî, serokekî wilo bi îmkaniyatê xwe û bi qeweta xwe û bi zanebûna xwe û bi siyaseta xwe û bi vê tevgera xwe û rabe. Dijmin muamerê lê çêke. Dewleta Tirkî û Emerîka û Îsraîl û û hemû dewletê dinyayê vê muamerê lê çêkin û wî bidin girtin û bibin teslîmî Tirka bikin. Li cem me gelekî zor bû heta vê saeta em tê dijî zorê. Me digo me digo em bimirana me ev girtina serok nedîta. Em bimiranaya em bimiranaya me çavê wî lezaq nedîtaya. Bera wilo ew çavê wî dijmin lezaq nekiraya û me ew nedîtaya. Rastî min pê hisiyan wextê ku min serokatî serokatî şiyan me serokatî dî 97 de Me hinek hestek me re çêbû ku serokatî êdî wê ji vê dê derkeve. Yanî wê Sûriye herê. Ji ber hinek meselên navnetewî dexta dewleta Tirkiye û ew dewletê. Hegemonîk ê ku êdî hêza serokatî, bandora serokatî, ê tevgera serokatî, tevgera pkk êdî bandor li giştî li parçê Kurdistanê hate kirin, bû tevgerekî êdî netewî. Yanî ser astê her çar parçeyê Kurdistanê ji astên netewî jî êdî derbasî astên mirovatî bû. Ji ber serokatî ti carî meselên netewî, mirovatî, însanetî ji hevdu qut nedikir. Ê vê dirê de salê pêncê Gulanê bû 98 de dîsa serokatî me serokatî dît. Serokatî hate Helebê. Wê dirê de şiyan me dîsa serokatî dît. Wê dirê de êdî me dizanî serokatiyê derkevê Sûrî de. Yan vê dirê yanî rêkî rêberekî weke Rêber Apo ji ber sîstemê ku yê hegemonîk êdî bi rastî jî tirsa wana ji Rêber Apo Ji ne ku kesek, na. Ama wekî kesekî ji fikrê wî, ji felsefa wî, ji bandora wî na a ku heyî. Yanî di aliyê hişmendiya wî de, di aliyê ramanê wî de, di hêla bandora wî na a ku li pêşerojê li li sîstemê wa werê kirin. Vê dirê de ev komplo ser wî esasî hate destpêkirin. Jixwe ne di di xeyalê me de bû ku serokatî bê girtin ema ew kompla ku dest pê kirî û şopandinê bi serokatiyê welatê ku çûyê de ewna hemû me şopandin çû ku derê û çawa derket û bi çi rengî bû. Vê dirê de ema hestê ku serokatî hatî girtin me ji radyo bihîst. Radyo. Radyo me bihîst û hatê ku me bihîst wekî ku ez bêjim wekî berqek li me bidê. Rastî jî yanî bandorekî wisa li me hate kirin em dibê filan kesê hinê tî tîrek lê ket, tîrek li min ket ez pir êşaham. Yanî êdî bes çawa sê roja ji xwe min xwarin nexwar. Yanî dikirin nedikirin min xwarin tiştek min nexwar min bê xwarin bûm. Ya ku mirovan li ser piyan digire ne ling in, hêvî ye. Hêviya dîtinekê, hêviya hembêz û carek din roniya çavan dîtine. Gelê Kurd ê dilzîz û dilbirhem, mîna zarokekî ku li hêviya dîtin û hembêzkirina dayika xwe be. Li benda dîtina rêberê xwe ye. Yek bi yek bi vê xwestekê radibin, rûdinên û dibêjin, Xweska beriya mirinekê, beriya ku çavên min ji dîtina dinyayê re xwe bigirin, min te azad bidîta rêberê min. Wek dayik û kurd ez dixwazim bi navê hemû dayika jî Bi navê hemû dayikê Kurd, di serî de bi navê hemû dayikê şehîda. Ez dixwazim saetekê berî saetekê û sehnîkê berî sehnîkê ez ban dewleta Tirkî dikim, ban Erdogan dikim, ez dibê wîna berdin. Bes mehê wî û rojê wî qediyan. Yanî ji Xwedê guneyê, ji Xwedê guneyê. Tu wî di hundirê zîndanê de dihêle. Mendêla 20 û niza çend sala Mendêla 20 û niza çend sala Mendêla di hepsê de ma Mendêla hat berdan û kêmî wî bû hat berdan. Û qesî di hundirê zîndana Îmraliyê dilber xwe dide. Ji bo wilo daxwazê me hene û xwestekê me hene saetekê berî saetkê Rêber Apo berdin. Em hêvîdar in wek jinê Kurd Em vî rêberî azad bikin di nava xwe de, vî rêberî heta niha ka berxwedana ku di hundirê zîndanê dikir bes e. Yanî em dibêjin ku neyê berdan vê pêvajoya ku dest pê kiriye ji bo tirka jî zehmet e. Rêberê 40 milyon kurd 60 milyon Kurd te di hundirê zindanê de hêsîr kiriye. Yanî çi heqê te heye? Çavê me gişa li vî rêberî ye. Çavê me teva jin û mêr û qîz û xort li vî rêberî ye. Te evû qey sesalê wî 27 sal 28 sal te di hundirê zindanê di wilo hiştiye û te rêk jêr nedîtiye. Tu saetkê berî saetkê berde ez behwerim baştir e. Û tê bifikir û bê go tu gava bavê ji paş gavê bavê ji pêş û rêkê ji vî serokî re bibî û ji vî miletî re bibî û hinek demokratî dax çêtir e ku dinya nexweştir bibe. Dema ku dinya nexweştir bibe ji me jî re ne baş û ji te jî re ne baş e. Tiştê serokatî da vî miletî. Min got ez jiyan heram bilime. Got ez li dû serokê xwe jiyan bikim. Em me jiyan kir. Bes çawa jiyanek çawa bi hesreta dengê serokatiya xwe. Bi hesreta got ez tiştekî jê bibînim. Bi hesreta ket orta çar dîwara di behra de. Ez bi wê hesretê mam heta vê deqa îro. Ez bi wê hesretê mam. Daxwazê min ji hemû malbatê şehîda. Hemû malbatê şehîda. Ê kezeb şewitî. Ê ku dibê ez welatparêz im. Ê ku dibê ez bi axa xwe bi girêdayî me. Gerekî li ber xwe bidin. Întîqama xwe rakin. Gerekî serokê xwe azad bikin. Mane serok mane zarokê me dan dû felsefa serokatî dan dû serokatiya xwe. Bi xwîna şehîda ev hatin girêdan. Gerek ev kesana li ber xwe bidin. Serokatî di çavê dijmin de ne ewekî mezin ba, ti derban 27 sala 28 nakete zêndanê. Hemû dijmin çavê xwe li serokatî ne. Wekî din jî gelek kes hene. Her kes dibe em serokê partiyan in. Bira yek rojekê were girtin. Bira dijmin serekî deng bike, nîqaş bike. Ema nake. Ji ber her kes ji bo berjewendî û mesleheyê xwe kar dike. Ne ji bo qediya gelê Kurd e. Çi gavê seroketî davêje, çi pêngavê serok datîne, dijminê me zû zû pêk nayîne. Yanî dijminekî hov e. Dijminekî ti derba nayê ser e. Lê hema hêvî û bawerî me bi proja seroketiyê heye wê bi ser keve û em bi wê projeyê re ne. Rastî werqa sal me şer kir. Teban şerê me ne şaş bû. Şer hîşt em werine ser masê. Wê çekê hîşt em werine ser masê ku îro dijmin Baxçelî û Erdogan dibê em bi aştiyê deng bikin û em niza çi bikine. Ne ew çeka ba, ne ew şera ba îro ev gotin nadate kirin. Ev gotina ji bo wê rê ye. Û ez dibêm heger mecalê bidin seroketî, heger seroketî nasname û mektûbê me megînê, her tim bi hevalan gînê, em ê bi ser kevin. Û bira milet rehet be. Yanî rast e belkî em nav tengasiyê de ne, lê hema demê seroketî vê gavê vê proje dadixê ser dijmin, wê topê çetkê sahê dijmin, em ê wê çixê bi ser kevin. Hêvî û bawerî me ev e û hêvî û bawerî me bi seroketiyê heye. Êdî va sîstema heyî ve vê vê sîstema hegemonîk vê vê sîstema mudirêta kapîtalîzmê a ku ti carî Rêber Apo pê re nebûye ji xwe ji destpêkê ve ê ku xweştî paqij mayî û gemara wa pê ve negirî a netew dewlet û a sîstemê ê kombrador û sîstemê Sermayedar ku bandor serokatî nekirî, evana acizî ji wan re çêkir heta ku li hemberî serokatiyê komplo jî çêkirin. Rêber Apo yanî sirrê pêşketinê wîna ê ku kirin di cîhanê de û bêhtirê xwe bi taybet di nav gelê Kurd de, Rêber Apo kesayetekî sirrê wî hebû. Yanî çawa? Yanî tiştekî kevn qebûl nekir. Û nehişt ku weke dibêje ji ava gemar vexwarin ne ew av nevexwar jî menbeî nehate ber çanda wana nêzîkî wêna nebû her li dijî wê çandê sekinî. Vê dirê de va sîstema zagon nehiştin. Yekî navê yekîtiya mileta heye nîne. Mafê hiqûqil însan heye nîne. Eger ku Eger ku maf hebana, eger ku sîstemekî cîhanî ku rast û dirist hebana ji bo mafê mirovan, mafê hêviyê ê serokatiyê gerekî serokatî berdabana. Serokatî neştiba zîndanê de. Serokatî yanî yekemîn anha Rêber Apo wê yekemîn girtiyê zîndanê ku 27 sala Nîson Mandela 27 sala ma zîndanê de secînî alemî girtiyê cîhanî giştî. Niha Rêber Apo ew gihaye astê ku bûye Nîson Mandelayê Kurd 27 sala. Mafê hêviyê Çi mafê hêviyê ku bidine Rêber Apo ku pêk bênin ê ku niha behsê dikin gerekî Rêber Apo ji berdabana ji derve. Yanî vê dirê de niha ew danûstandin niha projeyek ku Rêber Apo pêşniyar kirî ama di vê dirê de ji ber ez vê dibêjim Rêber Apo pêşiya xwe bi sala dibîne. Serok Apo digot Lenîn heşt meha pêşiya xwe dît, ez bi sala pêşiya xwe dibînim. Ew mafê hêvî girêdayî, ez vê tim dibêjim, girêdayî ye bi me ve girêdayî, bi Kurda ve girêdayî ye. Çiqasî em xwedî li Rêber Apo derkevin û ew jî dibêje, dibêje we nikarîbû, dibê hûn ji derve ne jî mixabin erê hûn cesedî ji derve azad in bes di mîjî xwe de hûn zindanê de ne. Ê min ez di zîndanê de me cesedî eme di mîjî min de ez azad im. Ez we rêve jî dibim. Di hundirû çar dîwara de jî ez we rêve dibim. Em me nikarî bê we nikarîbû min azad bikin cesedî. Yanî we Xwe azad nekir heta hûn karin min jî azad bikin. Me xwe azad nekir heta em karin rêberê xwe azad bikin. Di xeyalê min de ye, di mejiyê min de ye, di rihê min de ye, di fikrê min de ye. Bi şevê heta ez rajî min ez ser ew ê wî na ez em ji te re em çi bikin, em çawa em te ji kengî karibin zîndanê derxin, careke dîtirê em te bibînin, bi sax em te bibînin. Yanî ji bo min ez bêjime te jiyan e, ji bo min hebûn e, ji bo min her tişt e.